Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Harîkarî komkirina kelûpela bo birayê me Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê evêt ber erdhejê ketîn. Ku hindîke harîkariye xêreka gelek û gelek û mezin e li dev Xwedê Teala, ev harîkariye jî ya êkê erkekê mirovayetiye, ya duyê erkekê kurdayetî û netewayetiye, ya sê jî erkekê ayîniye ku pêdivî ye li ser milêt her kesekî ku her mirovek her qurnetekê dinyayê bikevîta tengaviyekê harîkariyê bû biket li dev Xwedê Teala xêreka gelek û geleka mezin e lewma Rebbil Alemîn bêjîtin Men zellezî yuqrizullahe qerdan hesena kî heye Qerekê baş digel Xwedê Teala biket. Ev qere çi ye? Tu harîkariya feqîrekî bikey, belengazekî bikey, êkî wekî va birayê me ku zîlzalê lê day li malê te wa day. Harîkarî bo bête kirin, ev harîkariye dê bîte qerek li dev Xwedê Teala. Xwedê Teala êk û 10 û êk û 20 û êk û 100 û êk û 1000 û êk û 2000 Xwedê Teala dê bo bedel veket. Wekî Xwedê Teala dîsa dibêjîtin, mesela wî ew ê malê xwe nefiqînî ti riya Xwedê Teala da mesela wa wekî mesela çi ye? Wekî mesela dinkeka genmî ye, tu dê dinkeka genmî tu dê çînî ew dindik dê şîn bît, heft gulya dê det, her gulyekê 100 dindik dê pêvehên eve bûne 700. Hindek bine 10 gulî, hindek bine 30 gulî, hindek bine 40 gulî, ha Xwedê Teala wesa dê bû bereketê êxîte malê wî. Vêca hindî ke sedeqeye nexasme bû tengaviyê tûsa bereket e, ew ê sedeqê bidet bereket dê kevîte malê wî. Xwedê Teala şifayê dê bû nesaxê wî firê ket. Xwedê Teala dê malê wî zêde ket. Xwedê Teala dê bela ser wî def'e ket ya ji hemiyê meztir jê roja qiyametê dê bîte def'a agirê cehenemê dev Xwedê Teala ev sedeqa wî kirî. Lewma em daxwazê dikeyn her kesekê pê çê bibît ji parey, ji nivîna, ji erzaqî, ji pêdiviyatiyê navmalê belê dîv daxwaza cihêt peywendîdar ku ew tiştê her xêreka êk ket ew tiştê înît tiştê nû bîtin ku dê xêra wî jî gelek û gelek ya meztir bîtin. Wekî me gotî erkekê gelekê mezin e pêdiviye li ser me hemiya evrûke em hemî pîçekê xwe bêşînîn da ew ê te jî ev ê zerer vê ketî pîçekê wez'ê wa jî xweş bibîtin û em daxwazê ji Xwedê Teala dikeyn ev ê ku giyanê xwe ji dest day Xwedê Teala fezlê şehîda bidete wan ev ê birîndar jî Xwedê Teala şifayê bû firêket û ev ê hêşmayîne dibin va bînayeta jî ve em daxwazê dikin ku ew jî qurtal bibin û Xwedê Teala xêra we hemiya mezin ket û em daxwazê ji Xwedê Teala dikin ev ê vê gavê ji derve jî Xwedê Teala dergehêt xêrê û xweşiyê bo hemiya veket. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.